Şelal Gedo endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Berlînê li gel min e. Kek Şelal dema te xweş be tu bi xêr hatî. Tu hûn amadekariyên we çi ne ji bo şanda ku biçe Şamê? Hûn ê biçin Şamê? Eger tu behsa enekese dike enekese baweriya min de gava ku îtîlaf here Şamê enekese beşeke ji îtîlafê û bêguman wê ew jî li Şamê be wê li Şamê cîbecî bibe. Kek Kek Şelal ez dixwazim bêhtir vê meseleyê zelal bikim. Yanî enekese wê bi îtîlafê re here Şamê ne bi PYNKê re. Enekesê terha ku an hatibû wek berîn hewa behs dikir di boltana xwe de ku wê bi PYD'ê re ya PYNK'ê re here, ême hînakê kesek nehatî ba me ne Emerîkî û ne Ferensî ji bo ku em guftûgoyê bikin ya şendekê hawbeş çêkin ya em karibin tewafuqekê bikin ji bo rewşa taze ku li Sûriya dirust bûye. Lê wextê ku Îtîlaf here Şamê, ême weko kutla enekesê di nava Îtîlafê de bê guman em beşek in ji Îtîlafê û em ê di nava Îtîlafê de herin Şamê. Îro jî yanî civatek tar a Îtîlafê hebû û tê de ev tiştana tekîd bûn. Yanî her tewecuha Îtîlafê wa ye di zûtirîn dem de berê xwe bide Şama paytext heta ku tiştê lojîstîk temîn bike li bajarê Şamê û li bajarê Helebê barega bo xwe peyda bike û her rewşa emnî a endamê Îtîlafê temîn bibe, bêguman bi şêweyekî cemaî tewecuha Îtîlafê wayê gi hemû endamanê Îtîlaf herin paytexta Sûriya li Şamê li wê derê mehamê xwe cêbecî bikin û her xelkê li wê derê bibînin yanî miletê Sûriya û pêkhateyê Sûriya û deselata taze ji bo ku biryara navdewletî a 2254 cîbecî bibe û heyetek hukm întîqalî durist bibe û ew heye komîteke çêkî ji bo nivîsandina destûrek taze daim ji bo Sûriyê û her li mawê 18 meha hilbijartin çêbibin bi mûcibê destûra taze. Xelkê ku niha li Sûriya deselatin wek ku em tev dizanin esker in û îtîlaf kar dike ge sulte hino hino ji eskera wek dibêje têkeve dest xelkê sîvîl de di rêk demokratî de û edaletek întîqalî yanî demokratî hebe ge Sûriya bibe welatê hemû pêkhatiyê Sûriya. Her wiha îtîlafê îro hinek tewsiyatê du biryarên din jî dan yanî biryara yekemîn ge îro li îtîlafê hate nivîsandin di kombûnê de Rastûxoyê hikûmeta demkî kirin a opozisyona Sûriya ji bo xelk hepsên li wan devera li Efrîn û li Serêkaniyê û li bajar û gundê dîtir ew gêncên ku hatine zindankirin bi tuhmeta ku eskeriya neçar kirine di nava Qesedê de ya xeyrî wê de ewane azad bibin û ser bi xwe bibin. Yanî biryara reîsî îro her ev bû di kombûna Îtîlafê de a yekemîn û her wiha Îtîlaf wek me got jî xwe hazir dike civatê tari li dar xîne ji ber ku rewşa Sûriye wek em tev dizanin hinekî gorankarî zor bi ser ditê û rojane biryarên gelekî muhim û girîng derdiçin. Belê. Belê. Kek Kek Şelal baş. Tenê ev girîng e. Di nava îtîlafê de hûn ê hûn beşek in ji îtîlafê hûn ê herin Şamê. Hikûmet neba dizanî. Yanî niha îtîlaf e, rêveberiya xweser e û Colanî ye. Hûn hîn Israr dikin ku di nava îtîlafê de bimînin, ji nava îtîlafê dernekevin? Em endamê îtîlafê ne û em Heta kengî hûn ê endamê îtîlafê bin? Îtîlaf nema, quwa li muarada. Ê muarada nema, hikûmet nema heta ku muarada hebe kek Şelal. Tewecuh li dijî nava îtîlafê heyî îro gelkî hat guftûgokirin, navê îtîlafê bê guhertin. Bibe Çima hûn ê di nava îtîlafê de bimînin? Çima hûn nabin Çima hûn nabin kutleyeke Kurdî li derveyî îtîlafê li Rojavayê Kurdistanê? Cografya we cuda ye kek Şelal. Cografî cuda ye, ziman cuda ye, tarîx cuda ye. Hemû tiştê we cuda ne. Çima hûn ê hîn di nava îtîlafê de bimînin? Em em Sûrî nikekê dil bixwîn û Sûriya welatê me ye û divê em şerîk bin li Şamê. Bi raya min ku Kurd ji Şamê gayib bibin û Kurd ne beşek bin ji hêzên niştimanî Sûrî wê nikaribin tiştekî ji bo Qamişlo, Kobanê û Efrîn û deverê Kurda jî bikin. Na ez nabêjim meçin Şamê. Kek Şelal, nerîna min jî ye ne ez rojnamevan im. Ez nabêjim neçin Şamê. Biçin Şamê. Vê derê jî çûne Bexdadê. Tebîî ye hûn ê herin Şamê. Lê hûn dema ku çûne Şamê ez dibêjim bi navê di nava îtîlafê de neçin Şamê. Çima bi îtîlafê re biçin Şamê? Bira îtîlaf bi tenê here Şamê, hûn jî weke Kurd ji ji Kurdistana Rojava, ji Rojavayê Kurdistanê herin Şamê. Rast e hûn Sûrî ne, lê ji bîr neke li Sûriyê Kurdistanek heye, beşekî Kurdistanê heye. Me problem nîne ke em ji kû derê biçin Şamê yanî em ji Berlînê çûn ya em ji Parîsê çûn ya em ji Qamişlo çûn ya em ji Stenbolê çûn her em ê herin Şamê. Ê me wekû encûmen em muesesat in. Yanî yek ji muesesatên me çalak kutla me di nava koalîsyonê de ye. Û her wiha desta serokatiyê heye ke ew qiyada ENKSê dike. Desta serokatiyê ji kûydekê diri Şamê ew azad û biryara wê a wê ye. Lê ê me wekû endamên Kurd di nava koalîsyonê de bê guman di nerînê min de di vê dema pêş de Zor girîngî heye ke em di nava koalîsyonê bimînin û em beşek bin ji hêzên niştimanî Sûrî. Ji ber ke ev hêzana wê destûra Sûriyayê daim binivîsin, em duware divê biwarê şirîkê nivîsandina destûrê bin û em şirîkê avakirina Sûriya taze bin. Anha xeteek gelekî mezin e di bahweriya min de ke em ji ENKS'ê re bêjin û em ji endamanê Kurd re bêjin xwe ji nava Xwe ji nava hêzên niştimanî Sûrî bikişînin, ez tev te dibim. Anha em nema opozîsyon in, opozîsyon nema piştî gi rejêma Esed rûxiya, piştî gi rejêma Be'es nema, em hêzên niştimanî Sûrî ne, divê em şirîkê wa hêza bin. Heger em xelkê Sûriya, hêzên niştimanî Sûriya bi qenaet neynin, bi edaleta qediya Kurdî di vê merhela zêrîn de, di vê merhela nazik û hesas de, Di baweriya min de em darbeyek mezin li mesela kurdî didin li Sûriyeyê. Anha kurd di baweriya min de li Rojhilat li Rojavayê Kurdistanê li Kurdistana Sûriyê divê yek deng û yek reng bin ki karibin dengê xwe bilind qube bigihînin Sûriya ji bo mafê gelê kurd. Ême wekû ENKS'ê û wekû kutla ENKS'ê di nava Îtîlafa Niştimanî Sûrî de her em ê berdewam bin di vî karî de û her em ê berdewam bin ki em dengê xwe bigihînin xelkê Sûriya û her em ê wa bin ki em zemanata gerentiya bistînin di destûra Sûriya taze de ki mafê gelê me Baş. ferz gelekî ki tê dibê çespandin û her divê damin bi ki kesek rokê nikaribe wa mafê Kurda tune bike û ilxa bike. Baş e. Kak Şelal, wew îtîlafê li ser mafê Kurdan li ser çi li hev kiriye? Wesîqeyek heye îmze bûye li sala 2013 di navbera me û Îtîlafê de û ew wesîqe ez divê belkî belavbûyî û mutah û her kesekî dîtiye û cenabê te xwe jî belkî xwendî ekîd zêdî carekê. Ew wesîqe jî 14 xala pêk tê, gelek mafê Kurda tê de hatine nivîsandin. Coğrafî. Cara yekemîn ku wesîqeyek wilo li pêş ji bo mafê gelê Kurd li li Kurdistana Sûriyê tê nivîsandin. Coğrafî we behs kiriye kak Şelal. Destkeftnek mezin e em karibin beşekî jê têkin destûra Sûriya. Okey. We behsa coğrafiya Rojavayê Kurdistanê kiriye di wê lihevkirinê de? Mesela Kurda kekê dilbixwîn anha li Sûriya ne mesela cografiyê ge em ê cografiya Kurda veqetînin ji Sûriya. Na, nava Sûriyê de. Yek welat e. Na, nava Sûriyê de. Ez tenê vê dixwazim bizanibim bi rastî. Ez meraq dikim bizanim. We cografiya Rojavayê Kurdistanê Li gora çi di dest di wê lihevkirina li gel Îtîlafê de bi nav kiriye? Di wê wesîqê de behsa cografiya Kurdistana Sûriya nebûye weko welatekî hawbeş ji Sûriya ya welatekî ku karê xwe dike cihê bibe ji Sûriya. Weko em tev dizanin Kurd li Sûriya belawela ne. Kurd li Şam in, Kurd li Heleb in, Kurd li Efrîn û Kobanê û Cezîrê ne. Coğrafî yek e. Coğrafiya Kurda Mesela gi tewasul jî nav coğrafya Kurda de heye yan tune li deverê Kurdî ê gi Yanî yanî hûn îtîrafê biborîne Kak Şelal. Hacê xîlafê nav Kak Şelal yanî hûn aha tiştekî xerîb e. Yanî li Rojavayê Kurdistanê li Sûriyê beşekî Kurdistanê tune ye? Beşekî Kurdistanê heye lê hêzên Kurdî hene û li ser serê wa PYD'ê gi dibêjin coğrafya Kurdê Eşê me PYD tune. Ez tarîxî PYD tune. Yanî Efrîn Got derfetê bidin me dengên bigê xelkê baş e. Na PYD îşê me PYD tune PYD duh derketiye. Ez behsa PYD nakim. Kurd berî PYD li wê derê hebûn. Tu jî berî PYD li wê hebû. Ez jî berî PYD li wir hebûm. Berî PKK jî. Eşkere bêj. Lê ev tiştê tu dibêjî gelekî xeter in yanî. Ême em dibînin wekû ENKS'ê û wekû partiyên Kurdî resen ge emrê me 60 sal e em xebatê dikin ji bo Kurdê Sûriya û ji bo Kurdistana Sûriya em dibînin Kurdistana Sûriya mutewasile ji Efrîn hetanî Sêmalka. Nerînê me û stratîciya me her wan e. Lê anhaka gelek xelkê Sûriya hene vê nezeriyê qebûl nakin û bi nerîna min baweriyê min ne çi tiştê ku em bêjin wê wek me bibe. Lê anha beşên Kurda jî peyda bûn û hêzên sereke di nav Kurda de li Sûriyê peyda bûne ku van tişta îtîrafê pê nakin yanî wek em tev dizanin û belkî tu jî baştir zanî yanî Kurd hemû wek bi erebî dibêjin ne eleqe li bi recul wahidin ji bo mafê gelê Kurd û heta ji bo cografya Kurd jî li Kurdistana Sûriyê. Gelek spas mala te ava Şelal Geddo endamê Îtîlafa Opozisyona Sûriyê ji Berlînê. Spas boş gelek memnûn.